تسکایە دەنگی خۆیان بدەن. خەریتە نۆف بۆ ژێرە دروکیە. بگەرم و گوڕی بربژێرên پارتی دیموکراتی کوردستان بەرهەڤیên هەڵبژارتنên پەرلەمانە کوردستانê dikin. هیچ گومانە پاشخستنە هەڵبژارتنە nakin. هەموو بەرهەڤی هاتنە kirin got partî pişka şêr ji kursiyên پەرلەمانê وەرگره. Em amadeyne. Hemî amadekarî me kirin. Ez bar nakim jî bêne tecîlkirin. Çunke ne berjevandiya milletê Kurda ye. Proseyeka demokrasiye, proseyeke pêdiviye xelkê Kurdistanê reya xwe derbibirîtiş hindê kanêkî bû 4 salet bihêtin dişêt hukumraniya Herêma Kurdistanê ket. Li Mekoyê behdînaniyê bizava goran biryara li darxistina hilbijartina roja siyê meha neh cihê gumanê ye. Beşdarîkirin ya nebeşdarîkirin prosa hilbijartinê sihîneh de Li gor kargirê Mekoyê biryara beşdarbûn û nebeşdarbûnê girêdayî civata niştimanî ya goran e. Got ji 100 berbijêrên goran bo Perlemana Herêma Kurdistanê 3 berbijêr ji parêzgeha Duhokê ne. Sebaret beşdarîkirin ya nebeşdarîkirin li prosa hilbijartinan sihîneh ew biryardan li ser vê çendê dê bû civata niştimanî vegerîtin dê civata niştimanî biryarê serdetin lê em amadeyî nebeşdar bîn li vê prosê de. Li Komisyona Bilinda Serbixweya Hilbijartin û Rapirsiyê mijara paşxistina hilbijartina nayê behezkirin û berhevî bol darxistina hilbijartina berdewam in. Heta nu ke hemî kariyê hatiye kirin, hemî kariyê hatiye encam dan. Ew rêkar û talîmatê ji Komisyona Balan Serbixweya Hilbijartina û Rapirsiya bû fermangeha me hatin. Heta nu ke hemî kar bi diristî hatîne encam dan û îşallah dit hazir bîn bû sihîneh ku vê prosê encam bideyn. Li gor amarên Komisyona Hilbijartina 719,375 dengder yên dengdana giştî li parêzgeha Duhokê hene. Wê deng li 257 bingehên dengdanê bidin. Berheviyên berbijêrên Partî Demokratîk Kurdistanî we diyar dikin got hilbijartin sedî sed li dar dikevin. Bi serdana layanên siyasî Kurdistaniyên din we diyar dibe got dibe hilbijartin bên paşxistin. Lê dema destpêka bangeşê nêzik dibe îdî her layanek neçare vê babetê yeklayî bike. Pêşewa behlewî Rûdaw Duhok. وەک باسمان کرد هەرێک لە مەکتەبی سیاسی پارتی دیموکراتی کوردستان و